Bînerên hêja muzîk coreke taybet e bi hunerê ku jiyanê di nav xwe de vejîn û geş dike. Wisa ev yek dibe li gundê Xanesorê li Şengalê ku navenda Mîrzo Music li wir kar û xebatên xwe dike piştî rizgarkirina herêmê ji DAIŞ'ê bo fêrbûna muzîk û parastina hunera resen ya Kurdên Ezîdî. Hunermend Fehed Herbo serpereştiya vê navendê dike bi xebat û keda xwe ya bê hempa ku dixwaze ew nifşê nû fêrî muzîkê bike. Niha Fehed mêvanê bernama Heftreng e. Em dixwazin roniyê bînin ser xebatên vê navendê û astengî û daxwazê wan çi ne. Fehed gelek spas bo beşdarîbûna te bernama Heftreng. Spasiya we dikim. Ez gelekî kêfxweş im ku îro mêvanê bi bernamcî Heftreng û mêvanê Kak Luqman. Gelek gelek spas. Fehed ev demeke ez dibînim xebatên we hûn îdî hûn ji devera xwe derketine we li Hewlêrê hûn çûn deverên din li Iraqê beşdar dibin hunera xwe pêşkêş dikin. Dixwazim hinekî çalakiyên dawî ji navenda we re çi ne? Baş e gelek spas dubare bi rastî Senterê me me li 2019 vekir ji wan ji wan şagirtên ke hatine ber destê me êdike me ders dayînê ji wan me hewl da em em grûpeke muzîkê ava bikin ke karibê kultur û çand û hunera êzidiya pîşî xelkê bike bi şêweyê xwe spehî. Van çalakiyê dawî nêzîka salekê teqrîben em ji Şingal êdî yanî derdikevin me konsert li Hewlêrê Me dirust kirin li Duhokê, em derketine Bexdayê, me me konsêrt çêkirin li Qesra Ebasî, li Sefara Elmanî, li Hewlêrê li Me'redê Kîtaba. Nêzînk îhtîmale vê hefteyê em li li Silêmaniyê konsêrtekî çêbikin. Yanî me divê gelekê em em sînora ji xwe re daneynin. Heçî dera ke destê me bigihê me divê çin jî re muzîk û hunerê xwe pêşkêş bikin û em vê aramiyeke di muzîka êzdiya de heye yanî her kes lî guhdar bike. Belê. Fehed di destpêka we de tê bîra me çawa astengî hebûn û zor û zehmetî hebûn. Niha dixwazim hinekî ew rêbazên ku we dest pê kirine niha bi cî bûne, jimara şagirtên ku lê amade bûne, grûpê ku xelas kirine niha ew jî bûne weke Mamoste li wê de çi qeseyî jimara we rêbazên ku hûn dikin ez dixwazim hinekî temaşevanê me bînerê me jî nas bikin ev navend çawa bi rê ve diçe. Bi rastî navend gelekê li hinek zirûfê bi zehmet de hat avakirin. Li 2019 yani gelek kes li Xanesorê nebûn. Xanesor wisa kiribe serê xelkê de ke cihê şer e yan jî Şingal cihê şer û kuştinê wan e lê me hewl da ke em ji xelkê re bidine diyarkirin inhu em em li vê derê karin aşîtiyê ava bikin bi rêya muzîkê. Şingal cihê aramiyê, cihê kêfxweşiyê, cihê muzîkê ye, cihê pêkvejiyanê ye, cihê wekheviyê ye. Me sê çar korsit şeş heyv me vekirin xelk zîde beşdar bû, zîde kêfeke mezin ji ber ku Êzidî dîroka xwe de, di ola xwe de muzîkê weke stûneke bingehîn ji ola xwe re dibînin. Yanî hemû event, hemû çalakiyê dike jiyana wan de derbas dibin bê muzîk derbas nabin. Loma pêşwaziyeke gelekê germ li cihê me hate kirin û zîde xelk hat. Sê çar kors me vekirin her cakê nêzînka heftî heştî xort û keçikî dihat. Me ders bi şêwayê akademî ser gelek amûrên muzîkê me danê ser şêwazê çawa bi kar anîna deng. Ew wisa berdewam bû, berdewam e jî. Ji wan ji wan şagirtê dike hatî niho grûpeke 15 heta 20 kesaye. Ev grûp êdî diçe derbasî festîvala dibê. Ji wan şagirtê dike hatîn wê hinek grûpê dî jî çêbibin. Her grûpekê karê deverekê xwe bigirê çe konserta tîde çêke vê muzîkê vê zanînê pîşî xelkê bike. Em bi hêvîne ev grûp yanî karibê destê xwe bigihîne gelek cîha û vê muzîkê pîşî gelek xelkê bike ji xêrî xort û keçê temen mezin em gelekî fokusî dikine ser zaroka jî de niho grûpê zaroka jî ava dibin li mehede dizanî ji ber muzîk karekî wisa ye divê tu berdewamiyê bidiyê te yanî. Şixulê me bi sala em ê li hêviya armancê dûr bin. Sal jî re divên heta ke em zanibin ev zanebûna ke me daye wê berhem bigire. Divê niha grûpê zaroka jî heyne ew jî wê nêzîk îşele wê karibin derkevin Şingal çine konserta xwe pîşî xelkî dî jî bikin. Belê. Fehed ji bo navend li Xanesorê ye lê em bêjin fikrek heye, ramanek heye, bîrokeyek heye ku hûn zêdetir bikin hûn şaxê xwe li deverek dinê vekin, taybetî ew devera em bêjin Şengalê ya devera ku ketû bin destê DAIŞ'ê ku ziyan giyaştibûyê. Hûn fikrek heye ku hûn bela bikin navendek din li deverek din ya xelkê ji deverê din bînin. Tiştekî wilo heye? Bi rastî em gelekê li ber xwe didin ev cihê me me berdewam bibe ji ber yanî mixabin ti alîkariya me nayête kirin ji ti sazî û dezgehên ne ne Herêma Kurdistanê û ne hikûmeta Iraqê û ne rêxrawê dikel Şingal de niho yanî yanî karin van proja bidine me hineka jî lê mixabinî ve ez vî tiştê dijim yek jî tiştekî nake. Em li ber xwe din ke cihê me niho heyî neyête girtin lê zîde serê me de heye û zîde hêviyên me heyne û zîde me divê ke em em çine Şingal senterê xwe vekin nav senter de xwe em çine Sinûnê Serdeştê nav kampan bêne nav kampên Kurdistanê li Dihokê Zaxo ev tişt hemû me divê bikin bi rastî lê heta ke ev tişt bêne kirin Divê divê alîkarî hebê ji bas sazî û dezgehê dike karin alîkariyê bikin. Em bi hêvî ne dengê me bikin. Destê xwe bigine destê me de ji bo ji bo istimrariya vî karî ji bo yanî berdewamiya belavekirina muzîkê li nêv xelkê de. Belê. Em dizanin ku hunermend Xenî Mîrzo silavê me jê re ew xwediyê vê bîrokeyê bû rastî û wî ev navend damezrand û ji keda xwe yî taybet ku amîrê muzîkê kom dike ji Ewropa taybetî ji welatê ku lê dijî li ji Îspanya û tîne aliyê we. Em bêjin kesên te diyar kir jî te got alîkarî nabe lê em bêjin kesê xwecihî, kesên rêxistinê din alîkariyê tiştekî dikin ya tenê em bêjin hûn tenê li ser Alîkariya ku hunermend Xenî Mîrzo pêşkêşî we dike hûn dijîn. Bi rastî karê ke mamoste Xenî Mîrzo kirî yanî karekî nayête gotin hengî hewqasî mezin e yanî çaxekî ke ke dinyayê û alemê silah û amûrên ji bo kuştinê derbasî sînor hat kirin mamoste Xenî wisa ev amûrê ji bo aşîtiyê ji bo muzîkê Yanî zîde ev hinek rêt zehmet derbasî Şingalê dikirin, derbasî Rojava dikirin, derbasî Başûrê Kurdistanê dikirin. Keda wî hemû hemû Êzidî zanin Êzidiyê dike dike nav û deng û şikl û rengê ê vî senterî dîtin hemû jî teqdîr dikin yanî ke keda kirî bi taybet ji bo Êzidiya, ji bo Şingal, ji bo muzîka Êzidiya. Heta niho alîkariya a ke Mamoste Xenî komit ke ji vî senterî re em bi wê alîkariyê berdewam in heta niho. Yanî dema ke wî kirî em pê berdewam in. Bi rastî hinek alîkarî ji ba muzîkjenên bê sînor Mamoste Xenî peyda dikir carna ji me re çandin, amûr çandin, mesref û tiştê ke çê dibin li wir ji bilî wê me Me alîkariyeke dî Belê. Me ne Fehed, Fehed ez bêjim heger em bêjin çawa alîkarî bibe yanî niha tu tu bi me re yî heger em bêjin bangewazî yan jî riya alîkariyê çawa bibe yanî xelkên deverê herêm navend em bêjin rêxistin çawa dikarin alîkariya we bikin rêk heyî ji bo alîkariyê yanî bêjin ciyek heyî rêk heyî taybet ku xelk alîkariyê bigîn destê we? Bi rastî rê hebûn ev nêzîngî çar pênc heyva me me lînkekî ji bo ji bo sporta madî me belav kir ji xelkê hemûyê re. Ew lînk tu pere nehatine ser bi rastî mixabin ez bawer dikim nêzînga 300 400 dolarî yanî yanî hene kes belengaz ji kêfa hingî kêfa wan dihat yanî tiştêke li bal heyî dan. Lê tiştekî dî nehat. Ew ew lînk jî niho nîne. Em karin lînkê dûsa çêkin ji bo supporta êka yan jî rê dî jî meselen li vê derê rê heyne em karin yanî taybet. Rêxrawê dike li Kurdistanê yan jî rêxrawê dike li Iraqê em karin xwe bigihînê tê ew karin bêne ba me em yanî projektê xwe jî re bêjin em karin nîqaşa bikin hemû yanî kesê dike van kara dikin ez qenc li wê behweriyê de me ke zanin alîkarî çawa tête kirin û zanin çi rê alîkarî ke hate kirin baş e lê destpêkirina wê alîkariyê nîne yanî her kes zanê ke senterekî 40 50 zarokî li bala her her sê çar heyva 40 50 xort û keçî vedihewînê dersa dêtê her kes zanê ke ev kes mihtacî amûrên muzîkê ne mihtacî mesrefa madî ne ke ji van zaroka re neşata çêkin çalakiya çêkin konserta çêkin her kes zanê ke kesê dike vî karî dikin ji ber demê xwe dine vî karî mihtacî demeke madî ne da xwe yani da jiyana xwe bi rêve bibin. Ez bi herkim her kes vî tiştî zanê çawa alîkarî bête kirin baş e. Mesela çêkirina konserta ji derve di hundirê Iraqê de ji derveyê Iraqê ev dibe ev dibe sporteke baş ke hewiya Êzidiya ji xelkê re tu bidiye diyarkirin. Ev ev rê de alîkariyê ne. Belê Fehed. Gelek gelek spas hunermend Fehed Herbo ser vê derfetê û ez hêvî dikim dengê te, bangewaziya te jî bigê xelkê ku xelk karibin piştgiriya vê senterê bikin. Rastî karekî balkêş e. Serkeftin ji we re. Her şad û bextewar be. Gelek spas ya we dikim. Gelek spas dest xweş.